Navê min Netewî Xemgîn, berdevkê Meclîsa Jin a PYD'ê. Niha dundirê Sûriyê de şoreşekê dest pê kir. Şoreşa gela 19 Tîrmehê de dest pê kir. Ev şoreşa jî em dibêjin şoreşa bihara gela ye, eynî wext şoreşa jinê ye. Ev şoreş çima wisa me nav lê kir? Şoreşa gela, şoreşa jin ji ber Sîstemekî dewletê hebû, dewlet netew hebû, perleman hebû, hikûmet hebû, partîkî Be'sî hebû. Lê ema îrada gel tune bû, îrada civakê tune bû, îrada jin tune bû, îradê hemû netewa tune bû, nasnameyê hemî netewa tune bû. Rast e heta nav lê hatibû kirin welatekî Ereba ye lê ema nasnameyê hemwelatiyê Ereb bile tune bû. Hemwelatîkî Ereb ti nasnameyekî xwe yî siyasî, rêxistinî, îradeyekî xwe ciyê qerar, ciyê biryar ê Ereba bile tune bû. Ji bona wê welatekî dewletekî em kanin nav lê bikin dewlet netewekî hemî milê xwe de di hemî milê xwe de Temsîla sîstema îqtîdar, temsîla sîstemekê îstîxbarat dikir, temsîla sîstemekê îbadet, kuştin, tunekirin, tehcîr û dewletekî hemî temsîla yek sinifikê dikir yanî ne temsîla civakê nedikir. Ji bona wê şoreşê dest pê kir. Eger temsîla civakê kiriba Temsîla yanî îrada jin di nav vê hikûmetê de temsîlciyê xwe heba, îradê ciwana di nav hikûmetê de temsîlciyê xwe heba, ê hemî netewe temsîlciyê xwe hebana û kesên serbixwe hebana wê demê pêwîstî şoreşê nedikir. Şoreşê dest pê bikira. Çima şoreş dest pê kir? Ji ber ti destûrekî demokratîk tune bû. Ti biryarên demokratîk tune bû, ji bona wê jî şoreş dest pê kir. Em çima vê dibêjin? Yanî ev şoreş ji ber desthilatdarî qebûl nekir û sinif qebûl nekir, yanî tebeqe qebûl nekir, qewmîcî qebûl nekir. Got çê nabe dewletekî qewmîcî be ya de irqî be ya de dîncî tenê be ya de cahil be. Yanî ji bona wê qebûl nekir û milet gel yanî dest Bi vê şoreşê kir bi hemû netewê xwe, ne tenê netewekê, bi hemû netewê xwe. Ê tabî ev taybet li li Sûriyê serkeftin hatin çêkirin, destkeftiyên pir mezin çêbûn. Jin gelek destkeftiyê xwe çêkirin. Ji milê YPJ'ê parastina cewherî de destkeftî hat avakirin. Yanî li hemberî DAIŞ şerekî pir mezin kirin. Bi seda jin di nava parastinê de cihê xwe girtin, nav asayîşê de cihê xwe girtin, di nav muesseseyê civaka medenî de jin bi 50% cihê xwe girt. Sîstema hevserok ê jin hate avakirin. Eynî wê li kêleka wê Biryarê civakê derket pêş, sîstema komîn meclîsa derket pêş. Ji bona wê di xîlalê vê 13 salina de gelek serkeftinên pir mezin çêkirin û bo mîsalekê civak kanê sîstema xwe demokratîk bike, kanê temsîla xwe, îrada xwe yanî bi îrada xwe xwe temsîla xwe bi cî bîne ye. Û beşê civakê hemû temsîl bike û ne tenê civakê yanî milet, gel. Heta di milê ekolojî de, di milê perwerdê de, di milê senawî de meselen di hemî mila de bi rastî jî civak pêş ket. Belkî jî sedî ne sed bê lê ama dendekek çand û darê xwe derketiye yanî ew dar pêş ketiye niha ev sîstem jî pêş ketiye. Ê bi seda şehîdan Bi hezara yanî şehîd dan, bi hezara birîndar dan, heta ev destkeftî xistin destê xwe. Tenê ji bo Kurd bû ne, tenê Kurd nebû. Nav vê kêlekê Kurda Ereb jî xwe bi rêxistin kir û di nav de cihê xwe girt, Suryan cihê xwe girt, Ermen taybet cihê xwe tê de girt, Ermen li vi derê Kurd û Ermen û Ereb û Suryan û Êzîdî û Hemî pêk va di yek cebhê de bi her yek jî bi nasnama xwe ema armanc yek. Armanc yek bû. Armanc çi bû? Armanc netewa demokratîk bû. Armanc ew bû. Bes cidabûn çi bû? Her kes nasnamê xwe bû. Cudabûn ew bû. Her kes bi rengê xwe bû. Yanî ne tenê reş û spî bû, bi hemû rengî. Ji bona wê Sûriyê kanê vê jê hêz bigire yanî eynî wext. Ji YPG û YPJ hebû û heya niha jî hêza xwe hene. YPG û YPJ hêzekî pir xurt li hemberî ne tenê DAIŞ'ê şer kir, li hemberî bi seda grûpa şer kir û li hemberî dewleta Tirkiya dagirker şer kir. Û yanî ji ber êrişî li ser axa Sûriyê hate kirin, parastina xwe kirin, şerê xwe kirin. Neçî di erdê Tirkiyê de jî şer nekir. Tirkiye êrişî mesela wek Efrînê êrişî Efrînê kir, parastina xwe kir. Û axa Efrînê tenê ne berpirsiyartî Kurd e, berpirsiyartî Sûriyê tevayî ye. Berpirsiyartî hemî hemwelatiyê Sûriyê ne, hikûmeta Sûriyeyê jî. Êrişî li ser Til Abyadê kirin, serê Kaniyê kirin. Meselen ev eynî wext nîvê erdê Sûriyê destê cor be cor ewa bû yanî wek dibêje hêza de bû. Her hêzek hatibû ser vê axê her hinekî ciyekî de wek dibêje dagirkeriya xwe dabûn meşandin. Lê feqet YPG û YPJ jî hedefa wan î sereke parastina xakê Sûriyê bû, gelê Sûriyê bû. Yanî mînak na meselen bêjin li Reqayê Kurd heye, Ereb heye û hemû netew hene. Hesekê hemû netew hene. Li Qamişlo hemû netew hene. Demê parastina Qamişlo dikin. Tenê parastinê Kurd nayê kirin, tenê parastina Erebekî nayê kirin, tenê parastina Suryanekî nayê kirin. Parastina hemû netew û hemû gela tê kirine û di nav de jî jin parastina nasnama xwe dike ji ber wek dibê pirsgirêkê qediyê jin jî qediyeke yanî gerek ew jî were çareserkirin. Qaser qediyê Sûriyeyê mestir e yanî. Em çawa dibên pirsgirêkê Sûriyê milê distûrî de were çareserkirin, eynî wext pirsgirêkê jin jî pirsgirêkekê sereke bû. Meselen ji bona wê pirsgirêkê jin jî di nav van hemû netew û eşaîr û em bêjin di eyîndeyên heyî di nav de jî pirsgirêkê jin jî çareser dibû. 50% jin ciyê xwe di hemû ciya de ciyê xwe digirt. Em çima van hemiya tînin ser ziman? Yanî hedef ne ji bo perçekirina Sûriyê bû. Aslan ê perçekirina Sûriyê dixwazê hev hêzên derve ê mudaxele dikine. Weke meselen Tirkiye mudaxele dike, mudaxele hikûmeta Sûriyê dike a mueqet, mudaxele hemû beşên Sûriyê dike. Ev şerê li Sahilê hatî kirine, ev şerê li Swêde tê kirine, ev şerê rojane bi navê Ereba, bi navê Bedwa, îşte em ê şerê Qesedê bikine. Ev aqiliyet, ev zihniyet çi dike? Dehfî perçekirinê dike. Dehf dike. Çima? Rihê qewmîcî, rihê unsurcî, rihê miliyetçî, rihê em bêjin eşîrcîtî. Yanî niha îro Bedo dibêje ez êrişî Swêde bikim, Swêde têxim destê xwe. Heger Bedo têxê destê xwe, nav Bedoyê de rojê din Egêdatê êrişî Bedo bikin ê bêje çima Bedo ye çima na Egêdat e. Egêdatê dê re bêjin na çima na cihêşî ne, çima na çima Bedo ne. Yanî ji bona wê pişt re şerê eşîrê xwe bi xwe derkevê. Ji ber li şerê tê kirine şerekî ji bona çi? Ji bona sultê û îqtîdarê û ji bona ne pêşketinê. Yanî hedef eqliyet ke kî bibê desthilatdar kî bibê sulta. Pirsgirêk ne ino durzî ye, sahilî ye, kurd e, êzîdî ye, filan e, ermen e, suryan e, mesîhî ye. Pirsgirêk eqilekî ê heyî eqilê şer e. Aqilê cehaletê ye. Aqilê heyî aqilekî ne sosyal e, ne pêşketî ye, ne demokrat e. Xwe gor demê xwe hazir nekiriye. Ji bona wê jî çi dibe grûpa pêş dixîne. Îro grûpê eşîre derdixin pêş, sibe grûpê ew eynî ew grûpê xwe xwe jî ev du tune bikine. Yanî ev rastî ki ji ber çima bingehê xwe yî îdeolojîk tune ye, bingehê xwe yî siyasî tune ye, bingehekî xwe yî rêxistinî tune ye, bingehekî xwe yî armancekî xwe yî stratejî ji bo Sûriyê, fikirandinekî ji bo xakê Sûriyê tune ye. Heyfa Sûriyê bi rastî. Sûriye bi rengê xwe, bi hedaretê xwe, bi xweşikbûna xwe, bi netewên xwe, meselen Sûriye bi rengê xwe tê naskirin. Yanî Bi hemû tiştê xwe tê naskirin. Mesela him milê wî sînaetê, milê wî tîcaretê, milê wî civakî, milê wî gelan. Bes maalesef dewlet yani aqilê. Sulteyê eqilê desthilatdariyê na eqilê pir rengî bû. Eqilê yek rengî bû. Ji bo we ew bû sebebê. Yanî çima em dibên Sûriye Demokratîk? Berê jî sîstemekî merkezî bû, berê jî sîstemekê navendî hemî tişt ew bû, berê jî partiyekî behs bû. Ê ma şoreşî dest pê kir ji bo ne dîsa merkezî bê. Yanî ne dîsa eynî eqil bê. Demekê elewî bê niha sunnî bê. Siba dîsa elewî werê sunnî tune bikê, sunniyê werê elewî tune bikê. Yanî armanca qedera vî welatî tişkî wisa tune ye. Qedera Sûriyê tişkî wisa nîne ye. Di qedera Sûriyê de ne elewiyê sunnî tune bikin, ne sunniyê elewî tune bikin. Hemû jî ebdê Xwedê ne gor tê gotin. Gor îslamiyetê em bêjin hemû ebdê Xwedê ne gor dibêjin. Lê em em dibêjin çi? Di felsefa me de em dibêjin em ne ne ebd in, em mexlûq in, em însan in. Em hene, em hebûn in, em hevdê temam dikin. Yanî gerek em hemî hevdê temam bikin. Sîstema me sîstema temamkirinê ye. Tu bê min nabê ez bê te nabim. Tu bi seqafetên derdorê xwe heyî, tu yanî tu bi çanda derdora xwe heyî. Ê çê dibe tu bêjî tenê ez û ez. Tu pirsgirêkê we bi tenê di xaniya de jiyan kir yanî we sîstema merkezî we jiyan kir me re di nefsî bare çêbûye. Mered nefsiya we çi ye? Nexweşiya nefsî çi ye? Hemî tişt hûn dibên em. Yek netew, yek reng, yek sulte, yek axaftin, yek tişt, yek ew. Tamam her xwe re xanekî de rûne mualecê xwe nefsî bike. Yanî ji ber nexweşiyê nefsî çêbûye. Nikarin yanî mualecê nefsî çi ye? Niha em dixwazin hewê însanê dibêje tek reng em dibêjin bi tekamulê karibê ew mualecê te yê nefsî çêbibe ye. Ew pirsgirêkê şer tu jiyan dike, ew pirsgirêkên siyasî tu jiyan dike, ew pirsgirêkê civakî tu jiyan dike, ew pirsgirêkê netewa tu jiyan dike. Anca bi temamkirinê em karibin vê çareser bikin. Wek wî tu tenê di xanîkî de û nefsî tu nexweş ketiye, em dibêjin em hemî werin di xanîkî de bi hev re nîqaş bikin, em bi hev re karibin çi li cem min heye, çi li cem te heye, çi li gel î din heye, îmkan û derfetên me hemiya em li ciyekî karibin kom bikin bikine hêzik û em bi hev re bibine hêz. Yanî meselen dundirî Sûriyê de teka yanî tekamul çi ye? Tekamul ne perçekirin e. Li cem te fikir heye, cem min rêxistin heye. Li cem te eskerî heye, li cem min îdeolojîk heye. Yanî mîsalen li gel te çand û seqafet û dîrokek heye, em bêjin mesela dîrokekê demdirêj heye, li cem min jî di nav vê dîrokê de berxwedanî heye. Ez bo min şirîkê te yê wê avakirinê. Yanî dîroka Sûriyê min di nav de ciyê xwe yê avakirina wê de girtiye, di çanda wê de girtiye, berxwedaniya wê de girtiye. Çê dibe tu ji min re bêjî tu ne tu ne li vi derê tu ne li nav wê berxwedaniyê de bî. 13 sal in ji bo hudûdê Sûriyê me hemî parastiye, me hew qe şehîd dane. Çê dibe tu bêjî te nekiriye û tişkî wisa te nekiriye û tu hiqûqê te tune. Û ez jî nabêjim te tiştek nekiriye lê feqet em karibin çawa hevdi temam bikine. Yanî bê min tu nabê û bê te yanî tu em bê hev nabine. Ama tu bi rengê xwe ez bi rengê xwe. Yanî Kurd bi rengê xwe, Suryan bi rengê xwe, Ermen bi rengê xwe, Turkmen bi rengê xwe. Aniha meselen eşîre bila bi rengê xwe bin. Bes em hemû li ku kom dibin? Em hemû li cihê armancê kom dibin. Armanc çi ye? Armanca me çi ye? Avakirina Sûriyê ye. Armanca me ew e. Di avakirina Sûriyê de gerek e em tadeyê nekine. Lê ama niha meselen kanî avakirina Sûriyê? A niha mesela hikûmê mueqet hat û Beşar Esed çû yanî çi guhertin çî bûye? Xirabtir bûye. Bi hezara çayên ne heyfê çayê Latqî ye ew qese berhemê Sûriyê tê de hebû. Sûriye ew qe feyde jê didît a niha tê herê ji derve tişta bînê. Te Sûriye şewita. Wê demê kanî Sûriye çi feyde dîtiye? Meselen ew çiyayên hemî tên şewitandin li sahilê te darbekê mezin li tebîeta Sûriyê xist. 10 salî din tê de tiştek çênabe. Eva kê feyde tê de diye? Yanî Feyda wê kê tê de diye? Ya eva tekamul e, eva avakirina dewleta me re wisa dewlete ava dike. Tu wisa xwediyê welatê xwe derdikevê. Ê xwediyê welatê xwe derbikeve, erdê wê, ezmanê wê, miletê wê, ava wê, hemû tiştê wê diparêzê. Hemû tiştê wê xwedî lê derdikevê. Ê niha meselen yek gerek destûrekî demokratîk bê. Ew destûrê demokratîk de dikane bê destûrê demokratîk de ji bona tu şer xilas bê, ji bona te şerê hundirî xilas bê, ji bona tu misteqbelê pêşerojê tu ava bikî. Çi eşîre ne, çi netew in, çi dîn in, kî dibe bila bibe. Hemî xelkê ser vê axê Sûriyê. Pêwîst e tu pêşerojê wî bi sala tu bifikirê ye. Ê ew fikirandin ji bona wê destûrekî demokratîk her kes dimnî wê destûrî de bixebitê ye û pirsgirêk dernakevê ye. Yek ev te pirsgirêkê hemwelatiya çareser kir. Ê Sûrî pirsgirêkê hemwelatiya. Ê din pirsgirêkê jin heye. Yanî tu pirsgirêkê jin çareser nekê ji kokê de tu pirsgirêkê aîlê malbetê tu çareser nekê hezar Sûrî ava bike. Çi feyde xwe heye? Ji ber te pêşengê civakê te felç kiriye. Eger tu pêşengê civakê tu hemî mafê wî di domnî destûrê Sûriyê de tune bê tu çi qehremanî yanî? Tu çi bikê? Tu çi ser bixînî? Ji bona wê heger pirsgirêkê jin di domnî destûrê Sûriyê de jî çareser nebê îşte tekamul ev e. Pirsgirêkê jin ne tenê pirsgirêka yanî jinê Kurd e, jinê Suryanê, jinê Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Hemû jinê dundirî Sûriyê de pêwîst e di hemî muesesetên heyî dundirî vî welatî de û eynî wext di dimnî destûr de, di perlemanê de, di hikûmetê de, di eskeriyetê de çima şerkirin ne tenê karê zilama ye, karê jin ji ber bi sedan a jin tê kuştin. Eger jin parastina xwe heba, jin karîba tecrûbê xwe yî şer heba, Li sahilê çima ew qe jinê bata kuştin, çima jinê bikirine Sebeye, ê Hemê, ê Humsê, ê Helebê. Yek zilam niha nikane bêje ez karibim jinekê biparêzim. Nikane ji ber jin pêwîst e xwe biparêzê. Ê ev di domnî destûrê Sûriyê de pêwîst e yek jê jî pirsgirêkê jin were çareserkirin. Heger pirsgirêkê jin neyê çareserkirin tu nikarî bêjî min pirsgirêka Sûriyê çareser kiriye. Ji ber demê pêş de jinê rabê li hemberî te şoreşekê bike yanî tu nizanî ew şoreş çawa dest pê kiriye. Şoreşa gela tenê ew nake ji me gotiye 19 tîrmeyê şoreşa jinê ye. Jina di nav mueseseyê Bakurê Rojhilatê Sûriyê de di nava YPG'ê de YPJ'ê de, di hemî parastina cewherî de, di nava asayîşê de bi hezara jin di nava muesesê û rêxistin û partiyê ê heyî de cihê xwe girtiye, leza azadiyê kiriye hema yê qebûl bike carekê din tu werê hikmê koletiyê li ser vê jinê qebûl bikê. Jinê hemû bibine bombe yanî ne mumkîn e qebûl bikê ya. Jin qebûl nake yanî dîsa tu jinê kole bikê û tu bînê werê dindirê Malê de bêjî îşte xwe çerçeflî bike tê tu nikanî bi çerçefê jî biparêzî ele fikra. Ji bo wê pirsgirêkê jin ew jî pirsgirêkekî sereke ye. Ji bona wê demê em dibêjin demij yek demijikê eskerî çawa çî bibê. Yanî qesedê ew zatê karê qesedê zanê xwe çawa demij bike qomîtê wê heye. Qesede û meselen di Sûriye de Bi şeklêkê meclîs xwe bi rêxistin bikine, hemû hêzên heyî di dimnî meclîsê de bin, ew meclîs bi sîstemekî fîdral û konfîdral hemû berpirsiyarê hev de, bi hev re her kes li berpirsiyarê gundê xwe ye, her kes berpirsiyarê bajarê xwe ye, her kes berpirsiyarê kantona xwe ye. Yanî yekî Idlibî çi şixulê xwe heye li Dêrizorê, derê dibe berpirsiyarê Dêrizorê. Çima yekî eqilî tune Dêrizorê de Karibê muessesê xwe bi rêve bibê. Yekî miseqef di Dêrizorê de tune yê xwe bi rêve bibê. Yekî ji Idlibê werê meselen Dêrizorê de hikim bike. Ji bona wê Dêrizorê mihafaza xwe bi rêve bibin, eskerî siyasî civakî mihnî îqtîsadî ekolojî akademî ye. Dêrizor her hal de bi eqilê xwe hene yanî. Yanî ew qesa eqilê wan kêm in yekî ji ewê werê ji Idlibê werê hikmekê li wir bikê. Ji bona wê ha eskerî hemû netew bi hev re di nava eskerî de hazir e li hemî dere parastinê bikê. Bes muesese ne wisa ye. Mueseseyê medenî ê wir xwe bi rê ve dibine. Esker cuda ye, medeniyet cuda ye. Ji bona wê esker amade ye, meselen Dêrizorê şerek derket ê Qamişlokanê biçe parastina Dêrizorê bike. Ji ber çima navê wê parastin e. Parastina xakê Kurdistanê, berpirsiyarê hemû xakê Kurdistanê. A wisa çê dibe eskerî de. Demcikê wisa bi hev re berpirsiyartî ji bo parastina xakê Sûriyê, ji bo êrişên li derve. Ev rast e, çê dibe. Lê feqet muessesên medenî, medeniyê wir kanin xwe bi rê ve bibine. Miseqefînê wir hene, mihendisê wir hene, textorê wir hene, siyasetmedarê wir hene, karin wir xwe bi rê ve bibe. Bi nasnameyê xwe ê dêrizorî xwe bi rê ve bibe. Xwesertiya xwe mukemmel e ema girêdana xwe bi Şamê ye. Yanî ne qutê ji hev de. Him li hemberî Şamê berpirsyar e, him Şam li hemberî meselen Dêrizorê berpirsyar bê. Yanî berpirsyartiyê wan li hemberî hev heye. Bes mudaxelekirin li îradeyê hevdi tune ye, biryarê hevdi tune ye, xwesertiyê hevdi dîne ye. Ji ber li wir hêzik hêzikê heye. Û eynî wext Hesekê jî wisa, Reqe jî wisa ye, Tebqe jî weye û Qamişlo jî wisa ye. Yanî xwesertiyê wan. Li kêlekê wan meselen Êzîdî bi xwe xwe bi rê ve bibine û xwe berpirsyarê Sûriyê jî dibînine. Eynî wext berpirsyarê xwe ne, bi xwe îradeyê xwe temsîl dikine, bi xwe bernamecê xwe, bi xwe civaka xwe pêş dixine, bi rêxistin dikine. Ama li hember xakê Sûriyê jî berpirsyar ne, li hemberî ey xeterîkê. Ê heger tu welatikî, tu bi eqilekî civakê û demokratîk heger tu pêş bixînê, Di naveroka wê tu tijî bikê milê wî demokratîk tu tijî bikê îradê wî tu binirê tu bes mecalê pîşa civakê ve bike ew civak bi xwe xwe pêş bixînê tu binirê meselen dêr û zorê muezzam însanê miseqefê tê de derkin bedelê tu derê şerê eşîra pêş dixînê şerê bike bêje ev civaka tê de heyî bila ev civak milê xwendinê de pêş bikevê. Ne bêje wella filan eşîra nizam çiqas zulm ce min hene. Bedelî tu dibe hevqe zulm ce min hene bêje hevqe miseqefîn ce min hene, hevqe siyasî ce min hene, hevqe tanzîmî ce min hene, hevqe ê parastina xakê gel min hene, ê ekolojî gel min hene. Ne bêje hevqe zulmê li ce min hene ji bo na şer bikine. Yanî her kes kanê şer bike, kî nikare şer bike? Di gerdûnê de, di tebîetê de her kes karê şer bike. Ema her kes nikare parastina xwe bike. Her kes nikare bike. Ji ber ev şerê niha heyî heger tu demij nebê û yekîtiyê xwe tu xurt nekê û cebhê biratiyê gela tu xurt nekê. Heger cebhê biratiyê gelan pêş nekevê û cebhê jin û civakê pêş nekevê, xurt nebê û tenê cebhê şer pêş bikevê, Kî têkevê şera ew ê tune bibê. Eşîre têkevin şerayê tune bibin, dewlet têkevin şerayê tune bibin, hevdu bi şera tehdîd bikin û eva berê dirêjiyê dîrokê û taybet di qirnê bîsta de ev derketiye ortê. Di qirnê bîsta de qirnê şer bû. Yê em dibêjin qirnê 21 qirnê azadiyê. Ji bona wê pêwîst e na meselen ev gelek dibêjin demê jî yanî ê demê jê çawa bibê yanî were sîlehê xwe teslîm bike û demê jî ev in sîlehê xwe teslîm nake. Bilekis tu wî teqwiyet kir tu aslan sîlehê tu didiyê ne tu sîlehê jê digirê. Tu sîlehê tu didiyê tu dibêjê meselen ez hevqe sîleh didime Qesedê bila Qesedê bakurê rojhilatê Sûriyê hudûdê wê amin bike. Ji bo ji bo êrişê derve ne tê bêje ka sîlehê xwe bîne teslîm bike. Qesedê çê bêje ê bêje ez berpirsyarê hemû axê Sûriyê me ku derê de êriş hebe ez ê hazir me ji bo parastina xakê Sûriyê bikim. Demij ev e. Demij ne tê bêje bila bila grûp werin Tu qesedê wek grûpê Hemzata û Emşata û vana tu nikanî miqarene bikî. Ewna grûpê ne bi rêxistinkirî ne. Ewna grûpê rêxistinkirî nînin e. Ew grûp ne grûpên îdeolojîk in. Ew grûp ne grûpên mundabit in. Ew grûp ne grûpên em bêjin siyasî ne û ne ê hundir de çîbûnî ye. Ew grûpê ji derve de hatine çîkirine. Ji bona wê meselen ê en pêwîst yanî ê wek Qesedê meselen nimûneyekî ji bo Sûriyê ye. Hêzekî ji bo Sûriyê ye. Ji bona wê meselen ev dîayetên ser Qesedê tên kirine, ev dîayetên ser Rêveberiya Xweser tê kirine ya de ê ser PYDê tê kirine. Ê ku PYDê nas nake çawa ser PYDê diaxivê? Nîzam daxiliyê wê bixwîne, armancê wê bixwîne, bernamecê wê bixwîne ka ev partî çawa kar dike, ev partî çawa dixebite, rastî ji bo Sûriyê dixebite lê tenê ji bo yek netewê dixebite. Pêş re hekim bike, wer têkeve nav fehm bike. A nav rêveberiya xweser ke fehm bike, nas bike, bernamej nas bike, nêzîk de bişopîne. Me bi axaftinê şer'a ev îş dibe. Ji bona wê meselen yekî li derve hema ji xwe re ser Facebooka şer'a çi bîstiye diaxifê ser Facebooka ne qesedê nas dike û ne û ne rêveberiya xweser nas dike û ne PYD nas dike. Ji bona wê em dibêjin bila her kes armanc nas bike. Armancê vê vê xebatê nas bike. Demê armanc nas bike, armanca xwe ji bona avakirinekê Sûriyekê demokratîk, destûrekê demokratîk her kes bi îradê xwe tevlêbûna xwe bide çêkirin, bi zanebûna xwe tevlêbûna xwe bide çêkirin wê demê rastiya xwe ev e. Lê feqet tiştekî ne ji nêzîk ne dûr de gor îlamê û li ser îlamê na derdikevin jina îşte tehdîd dikin çima hûn di nava ewê de ne nava muessesa de ne dixwazin jin her cahil bimînin û gor eqlê cehaletê jî biaxivin. Ê ji bona wê jî niha civaka Bakurê Rojhilatê Sûriyê hemû eşîrê me Ereb jî û Kurd jî û Suryan jî û Eşûr jî artık vê siyasetê nayên xapandin. Siyaseta li ser Facebooka, siyaseta ser îlamê, ser sosyal medya bi vê siyasetê nayê xapandin. Ji ber çima armancên armanca me heye, îdeolojiya me heye, projeya me heye. Em erzan nafikirin, em ne însanê erzan difikirine. Ji bona wê hedefekê me, tecrîbeyekê me yê dîrokê me berê jî Sûriyê ava kiriye. Me wek Kurd ava kiriye, wek Ermen ava kiriye, wek Suryan ava kiriye, wek Ereb ava kiriye. Mil bi mil me Sûriyê ava kiriye. Ev nê niha dibêjin em bûne îşte rêvebirên Sûriyê û em Sûriyê em ê birêve bin. Ew ne aslan cihê wan di dîrokê de tune ye. Yanî ew li ku bûn dema avakirina Sûriyê de? Ya ev civaka di avakirina Sûriyê de bû. Ji bona wê meselen siyaseta demokratîk pir li pêş gerekê derkevê pêş û gel sîstema xwe yî komîn, meclîs, îradê xwe derxê pêş û bi rastî em nabêjin yanî îhtîmal xeterî hebe êrişek çê bikin jî em nizan fitne çê bikin vê fitnena derxine pêş lê ew fitnena Sûr wek gelê Sûriyeyê ti feydê jê nebînê feyda ê siyaseta derveyê jê feydê bibînê siyaseta Gladyo ê mafyacî ev ê ê çete ê jê feyde bibînin wekî din wek civaka Sûriyê ê feyde nebînê. Civaka Sûriyê feydê ê ji demê jî tekamul feydê jê bibînê ji bona wê jî carekê din em bi hev re yanî em bi erebî jî biaxivin, em ê bi suryanî jî biaxivin, em ê bi ermenî jî biaxivin, em ê bi tirkmenî jî biaxivin, em ê bi hemî zimana jî biaxivin û em ê hemî zimana jî xwedî lê derkevin. Ji bo hemû zimana jî em ê xwe tethiye bikin. Ji bona hemû ziman bibin xwedî nasnamekê pirrengî. Baweriya me heye. Me berê jî bi hev re jiyan kiriye bi vî rengê. Her kes bi rengê xwe, bi çanda xwe baweriya me heye taybet jin. Hemû jin pêwîst e berpirsyartiya xwe pêk bînin. Kedikî bidin ji bo aştiyê û demokratiyê, kedikî bidin ji bona pîşa vî şerî bigirin. Ti care yek jin bila qebûl neke zarokê wan werin fitna û werine şerê taîfî, werine şerê qewmîcî, unsurcî xwe ji vî şerê dûr bixînine. Ev ê dixwazin pêş bixin. Lê ema hemû jin jî berpirsyar in parastina xwe bikin. Heger jin hemû parastina xwe nekin, Demê êrişek li ser alanê me kin jî hemû hevalê jin û hemû civak jî amade be. Wê demê şer nabe şerê qesedê, şer dibe şerê civakê, şer dibe şerê komîn û dewlet.